بلێ نرخاندنای زێن لە ئەوروپای لەسەر ڕێکەفتنا شنگالی چییە؟ شەهابدا سەرۆکەی ماڵای زیان لێ ئۆڵدنبورگا ئالمانیای میوانی منە دەم باشکەکێ شەهاب کەک شەهاب ژوێ پرسەی دەست پێ بکەم ڕێکەفتنا شنگالێ پێک هات بناوبین کاریە نەتوێین یەکگرتی ناوبینا هەولێر و بەغدایدا پشتگیریەکی گەلێکی خوردقادا ناو نەتوێیدا وەرگرت چەندین وڵاتان دەستنیشان کرد و ئامادەنە پشتی پێکانی نارێکەفتنێ ji bo avedankirina şingalê dest bi xabatê bikin nirxandina te li ser rêkeftina şingalê werbikin. Rastî jî eva tiştekî dereng maye. Eva 6 sal em gelek ji me devî welat em li ser rêyana û daxwaza me ew bû gorojik hebe êzîdiyê şingalê karibin vegerin ciyê xwe û ew çadirê ku bi havînê ji germanê karîbû tê îdare bikin û zistanê jî av baranê ûlo bin cilkê wan tavê ew halê wanî gelekî xerab û ji wî halî derkevin. Dîtina min ev tiştê ku hatî kirin tiştekî dereng ketiye bes dîsa jî tişkî baş e pîroz e ji ber ku wextên bala xwe didinê ev bercewendiyê êzîdiya de ye. û helbet em êzîdî jî gereka hejbiyekî hebin û li gorî qanûn û zanîngehê dewleta gomnav da heger ku cihê dinyayê bê em gora wan qanûna birêv hebin. Kekê şehab nabe mixabinî ve hin rêgirî li pêş pêkanî navê rêkeftinê hene berê jî hebûne niha jî rêgirî li pêşavê rêkeftinê hene hin hêzên derekî heşda şabî bê hin hêzên ku derdora pekekene û xwe wekî heşda şabî organîze kirine dibêjin ku ev rêkeftin em nahêlin û bi cih were nirxandina we serweyekê çi ye kek şehab? Birayê min wextê ku dibê past kevê kêr zehbû. Îro em êzîdî birîndarin, em êzîdî derbiderin. Em hêvîdarin ji ser me lîstik best bên kirin. Yani bi rastî jî mala her kesekî ku alîkarî merkirî, her kesekî ku nanik dayîme, her kesekî ku avik dayîme, mala wan ava, siheta wan xweş, her kesekî ku ji bo me rihê xwe dayî, rehma Xwedê lê bê. Em bejna xwe li ber wan tewînin. Bes ber siyaset li ser me nêmeşandin. Em êzîdî gelek gunehin. Hewqa sal eziyet Brezîlî bi rebenî binê çadira da got îro rêyekî ji wan vebûyî. Helbet heta got ew cih nê paqijkirin nê nayê avakirin. Yani kes kesî nas nake. Her keskî silaha xwe û li wê derê. Erê mala wan ava rojka tengayî alîkarî kirin bes îro berbihêlin birînê şingaliya qamûşk bigirin. Ber şingalî qirara xwe bidin. Şingalî xwe diye qirarê ne. Ber lîskek siyaset li ser êzîdiya carek dineyê kirin. Yani dîtina min heger goya rastî bê ew kesê ku îro xwazin tevlûheviyê çêkin û xêra me bixwazin gereka me êzîdiya bînin ba hev êzîdîn û ji xwe re daxwazê xwe zêde bikin. Ev deriyê ji wer vebûyî vî derî li ber xwe fereh bikin. Yani nayê wê mehniyê ku li wê derê helbet sedî sed ev tiştê gotê hatîn gotin em hêvîdarin ku cî bibin. Ne tenê ser gotinê û ser kaxedê bimînin. û em dibînin îro ne tenê Serokvezîrê Iraqê ya jî Herêma Kurdistanê em bînin Amerîkan piştgiriya vê yekê kin, Alman piştgiriya vê yekê kin, İngilîz piştgiriya vê yekin, Fransos yani her çar dewletê qewî piştgiriya vê hevpeymanê kin. û her derîkî ku em diçûn me got halê şingalê. Şingal gerek ava bibê. Ka îro em dibînin ku tiştek tê kirin gereka em rê bidin ku çê bibê û ew ê ku xêrnexwaz em xêrnexwaziya xwe dev jê berdin û bihêlin ku êzîdî jî hinek birînê wan qamûş bigirin û carê bidin kêfa wan werê. Kekê şehab her wiha dixwazim vê yekê bizanim niha wekî got te diyar kirî bi sed hezaran êzdiyê ku niha di Herêma Kurdistanê di çadiran de jiyana xwe berdewam kirine bi 10 hezaran ê ku penaberî Ewropa bûn lê dilê wan bi şingalê re ye gelo giringiya
vegera şingalê avadankirdina şingalê ji nû ve ji bo vejandina ola êzdiyetê, nirxên êzdiyetê, jiyana êzdiyetê çi qasî giring e kekê şehab ger dîtina te duyekê de. شنگال خوا gelek giringa iş bu bidîtina min. Şingal ticar bir ezidî nemaya. Şingal cihuvare ezidî ya. Şingal cihê her ezidî ki go ji derv diket li welatê Tirkiye Sûrî her ku cihê go lêbû qista şingalê digirt xwe şingalê digirt. Gerek şingal bir ezidî nemîne û her çi bibe bila bibe gerek em ezidî hemû yek deng bin. Qirar îro gerek ezîdiyê şingalê, mezin û rêberê şingalê, xwendevanê şingalê, banga min ji bo wan a li hevrûnin û yanî nehêlin got dest bikevî nava wan. Ew xwediyê şingalê ne, ew xwediyê heqin, ew xwediyê gotinî ne û ev kesê got xwazin tevlûheviyê jî çêkin heke li welat û dervî welat li ku cihî bê. Halê wan ew nizan şingalî çi halî de ne. Gerek hemû tiştî destê şingaliya debe û şingalî ew şervanê got roja pêşî sênga xwedan berê dijmin gerek dîtinê wan bê dîtin. Gerek dîtinê mezinê wa gundê got tevayî hatin qalandin yanî sada ji gunda hatin kuştin gerek dîtinê wan bên dîtin. Şingal ji bo me gelek ji bo hemû êzîdiyê cihanê. Gelek spas bo te Şihab Dağ serokê mala êziyan de Oldenburga Almanyayê ku tu mêvanê min.